Iraqa serdema paşayetiyê û serdema komariyê digel Doktor Fersat Mer'î pisporê mêjû û dîrokê em dê behs bikin ku pawekê rastexwe dê ji Dihokê digel me de be. Doktor Fersat gelek spas ku hîn digel me de ne. Şahid jî mêjû e. Eva ku hatiye nivîsîn ka çi hatiye rûydan heta bi girteyên vîdeoyê jî. Tu weke pisporek di mêjûyê de wan rûdana bi çi nav dikî? Yanî bi rastî jî kûdeta bûye, xînrêtineke neheq bûye yan jî şoreşek bûye ji bo berjewendiyên xelkê Iraqê. Bismillahirrahmanirrahim. Rastî heke tu bijî ku ya min ez ka bo çanad min ez hesab kem kudeta. Çingî hewet raporta xwe de amaje pê kir ya xwîna wî bû. Wextê ew zabitê ew zabitê nexweş mirov ew digotê Neqîb Ebdistar li Ebûsî hatî ew binemal hemî binbir kirîn û komelkujî gel hemiya kirî taybet Melekê Biçîk hêşta jin neîna bû destgirê da bû û pîra wî kuşt û metê wî kuştin û xulamê wa kuştin û tebaxê Tirkî kuşt e. Çêdbit wê gavê Ebdillah li gel bû ku wesî bû xalê wî bû Iraqiya gel hejê nedikir û heş Nûrî Seîdî nedikir. Bes ev ewa kirî, eva zabita kirî ku Ebdkerîm Qasimî û Ebdilselamî ewa jî nefsî wê rêkê girt û ew jî dest pê kir xwînê û kuştinê heta vê gavê hetê ku raportê gotî. Ew zabitê beşdar bûn di vê kodatê an di vê şoreşê heke hîn dibêjin şoreşa 14 Temmûzê hemî hatine kuştin. Ji wê dest pê ket ku Muamera Şewafî û piştî wê Aval Kerkîkê çêbûy û piştî wê îdamê Ebdulkerîm Qasimî, Nazim Tebaqçelî, Sahet û Mutubol îdam kirîn û piştî wextê Be'sî hatîne ser hukmî kodata 14 Remezanê heştî Şibatê 63 û qanûna reqem 13 ku wextê Şûî Marksî hemî kuştîn û dest pê kirî û heta vê dimahîkê û ev piştî ev hemle hemî hatîn ev e Ev zincîre di mayîka wê ew bû ew dîtî ser Kurda Enfal û Helebçe û ev hemî çêbûn. Ev hema her ew zincîre ewa dest pê kirî. Heke ewa xwîna wî neba eve jî wele nedihat. Alem şoreşa dike kişî şoreşa Ferensî, şoreşa Rûsî bes ne li vê ewê diyê. Gorîneka mezin çêdibit. Rastî bo Kurda bo Kurda her du baş bûn yanî bes Ya tiştê ciwan bo Kurda çêbûy ku xala duwê an mada duwê ji destûrî nîka danpêdan kir ku Ereb û Kurd şirîkên di vê welatî de. Ev tiştek gelekê ciwan bû. Ya dî jî Ebdulkerîm Qasimî qerar da ku Barzanî bi rehmet bit Barzaniyê mezin bi zivir teveş Rûsî Yeketiya Sovyetî piştî çûye sala 1947ê û girtiyê di Barzaniya Şêx Ehmed Barzanî ew ew çend sal bû sicna Besra bi zincîrkirî bûn ji sala 47ê heta 58ê heta ku wextê ev şoreşe çêbûy ya 14 Temmûzê di sicnê ve bûn hatine berdan û ew Barzaniyê li gel Barzanî çûyne Ewêdiyê ew bi destpêk hatina wa ji çar an duwê Nîsanê ser baxêra Georgia sala 1959ê ku li baxêra Georgia ji mîna Odessa ew ê vê gavê tabê Ukrayna berê tabê Yeketiya Sovyetî bû, hatine Basra û pêşwaziyaka germ lê hate kirin. Nêzîkî 15,000 mirova bara pitir Ereb bûn, pitir ji Kurda û wefdêt hikûmetê yêt fermî çûne berî Kawa ku şe'bê Iraqê wê gavê hemî bû êk, Kurd û Ereb bûne êk, çi ferq û cudayî nebû. Ev tiştekî gelekî ciwan ser wê xalê û ser wê mada destûrî ku te jê maje pê kirî, serdama Ebdulkerîm Qasim. Yanê wekî yasa û made heye û ji wî demî û heta nûke jî. Bes pa kê xêr û bereket jê dîtiye ji van madeyên destûrî. Yanê bi dirêjahiya dîrokê ji wî demî û heta nûke em ger em behs bikin. Kak wextê mişkîla va em nîzamê cumhurî evêt hatîn evêt komarî hatîn ji 58ê û heta 2003 ev nîzam her roda destûrekî nibişte ev destûr li mueqet çi gote te ka çê baye Piştî Ebkerîm Qasimî ku min amaje kir bi kodeta Be'siya 63 gel qewmiya. Piştî wê wextê Ebdulselamî kodeta kadî ser wekîlî li Tişrînê her sala 63 piştî çend heyveka destûrê mueqet ku behsî Kurda tête kirin. Evê gele faydê Kurda nekir hema heke bijin hibr ela wereq hema ya nivîsî bû. Nebû destûrekê daîm bû dewletê ku ev mafê Kurda bi diristî bêne parastin. Heta beyana 11 Adarê ew bû ew beyaneka tarîxî bû ku li wêrê danpêdan bi heqê Kurda kir û ji wê lawtir jî ku hikmê zatî da Kurda sala 1970. Berî vê gavê hikûmeta Ebdurrehman Bezazî ku Serokwezîrê Iraqê bû, wextê Ebdurrehman Arifî ku danpêdan bi lamerkeziyê kir. Ew jî tişteke ji hikmê zatî kêmtir e, bes ji îdara merkezî pitir e. Çimkî ev sîstemê va ku dibêje lamerkeziyet e, otonomî hikmê zatî ye, an federalî ye, an konfederalî ye. Eva hemî fayde kir bo Kurda bo bes her neçû serî bû çî? Çimkî ev nîzamê hikm dikir, nîzamê qewmiyet erebî bûn, gelek tund bûn, em şên bêjin şofînî bûn, çimkî diyar bû ku çi bi serê Kurda îna. Mijake em gavê bizivirîne piştê piçekê biçîne wextê nîzamê şah, şahinşahê melekî sala 21 hê ve ev ev tecawizatê xwînê gelek nebûn tî wextî de. Rast e ewa şoreş du sê şoreşê Kurda evê çêbûn ya Şêx Mehmûd Hefîdî ku sala 1919 heta 23 24 ku xwe wî îlan kirî ku Melekê Kurdistanê ye û piştî wî şoreşê Barzan sala 31 32 ku Şêx Ehmed Barzanî wê gavê mezinê wê şoreşê bû û piştî wî şoreşa Barzanî ya mezin ya duwê 1943 1946 47 bi serokatiya Zeîmê Kurda wî wextî Mela Mistefayê Barzanî ev ew e negehişt bo wî heddî. Çingî wî wextî Kurd gelek beşdar bûn di va hikûmeta de û hikûmeta Îngilîzî wextê întîdab kire ser Iraqê gotê vê tîn mafê Kurda bidenê zimnê dewleta Iraqê. Mafê Kurda yê siyasî û yê rewşenbîrî û yê komelayetî. Û Iraqê nediviya bes hindek rêzoret Iraqê piçekê bi aqil bûn ştî Ebdulmihsin Se'dûnî û yê dî got em dê mafê Kurda deynê li gel me. Melik Fêselê mazinî êkê ewî digotî ez Ez ji erdekî dîr hatime miletekî ku sê parçe ye. Ez ê çawa şêm evî ke me miletekî Iraqî, Şîe ne, Sunne ne, Kurd in. Sê parçe ne, ez dê ram lêk dem, ez vê nîzamekî, sîstemekî muwatenê da me nav wa da ku di ez bike me Iraqî, Iraqçiyek yanî Iraqiyetê çêke bi nav da. Ev îtîraf dikir, danpêdan kir ku gelek zehmet e û neşiya bete serî. Bes li gel wê re jî Kurd beşdar bûn di gelek hikmeta de û şexsiyetê di Kurd de gelek rolekê mezin hebû di va hikmeta de. Taybet ne Kurd ema exleb şexsiyat Kurd bûn. Ema Nûrî Seîd backgroundê wî Kurd e. Êkê Emerîkî dibêje Nûrî Seîd ku 14 cayê bûye serokwezîr Iraqê sala 1930 heta sala 1957 bêşte te esl Kurd e. Esil Kurd e, seqafeta wî Tirk e, hewayê wî li gel Iraqê ye. Ce'fer el-Eskerî Kurd e, Mihemed Emîn Zekî Kurd e, Tewfîq Wehbî Kurd e, Me'rûf Çiyawik Kurd e, Seîd Qezaz Kurd e, Nûreddîn Mehmûd Kurd e, Ehmed Muxtar Baban Kurd e. Eva rolekê mezin hebû di wezaretê Iraqê de û di berlemanê Iraqê de. Şexsiyatê Kurda wî wextî rolekê mezin hebû. Bo nimûne Şêx Giyaseddîn Neqşebendî Bamernî kurê Şêx Baweddînî ku gele dîfa ji mafê Kurda dikir cihê daxê Ezî ku emrê Xwedê kir sala 1944 ê. Hazim Begî Şemdînî ku mazinekê Zaxoyê eşîreta Silêvaneya bû rolekê mezin hebû di berlemanê Iraqê de û gele dîfa ji mafê Kurda dikir. Ev e ku rexê Badîna, ev ê me amaje pê kirîn, Tewfîq Wehbî, Mihemed Emîn Zekî, xudanê kitêba Kurd û Kurdistan ku wezîr û berlemantarek Iraqê bi nav û deng bû, eva gele dîfa ji Kurda dikir. Ev navê te gotîn hemî ji hemî rexa ve yanî rol û karîgeriya wan hebûye bes dîsa jî mafên Kurda wekî pêtivî nehatine dan. Sedem jî vedigerine ve bû berî 67 sala û çi şoreş bit yan jî kudeta bit û beriya sed sala û dirustkirina wê Iraqa ku heta nûke jî nakokî li ser hene. Ji nûke pê ve pêtiviye çi sîstemek bo Iraqê hebe? Dîtina te weke ew ew beşê dîrokê hatîne derbaskirin. Baştirîn qonax, zêrîntirîn qonax bo Iraqê eger mumkin bi dîsa dubare bibin. Rastî zanî çawa Kurda di bes berî kem ez ê bi taybet nimonekê înim ser rolê Kurda tu wê gavê zîrekiya Kurda eke vê gavê jî mecalî bidene Kurda Kurd gele zîrek in. Carekê uzû berlemanekê ev geleka giring e uzû berlemanekê Iraqê ev ê Ereb Nûrî Seîd serokê wezîran bû. Gotê Nûrî Seîd gotî nisba Ereba li Iraqê gelek e nêzîkî 80 sedê ya Kurda 20 sedê ye. Boçî 13 muserrif Kurd in Iraqê 14 muserrifê ten 14 lîwayê ten 14 parêzgehê wî wextî. Boçî Kurd 13 ne û Ereb êk tune ye û Ereb çar candî Kurdan e. Gotê ma ez çi bikem heke Kurd zîrek bin, gotê ma ez çi bikem heke 13 muserrif Kurd bin, ma ez çi bikem gotê. Yanî sehke zîrekiya Kurda heke vê gavê jî mecalî bidene Kurda hema her ew Kurd in ew ê ku bapîrê to ha ezîrek in dê nevê to jî zîrek bin. Bes rolî nadene Kurda. Ku biçine Bexda Iraqê bi rê ve bibin. Yanî Iraq wa bi rê ve dibir. Sala 58ê wextê ev kodata an ev şoreşe çêbûy ka te çawa tê dibêjim Iraqê heşt mensibê siyadî hebûn pênc di destê Kurda de bû pênc. Serok wezîr Kurd bû Ehmed Muxtar Baban, wezîr daxiliye Seîd Qezaz bû, reîs erkan ceyş xelkê Silêmaniyê bû, reîsê dîwan Melikî êkê Bamernî bû. Ev hemî mensibe destê Kurda. Vê gavê Kurda mensibekê siyadî bi tenê hey ku ew êkê an du ne. Serokê Komarê ew jî mensibekê şerefî ye. Nîka wezîr xaricî Iraqê Kurd e. Yanî ew ê Kurda vê gavê kêmtir in ji berê. Bes çi ye? Danpêdana kirî ku nîzamê sîstemê Iraqê sîstemekê federalî ye. Heke ev sîsteme serî bigirit sîstemekê gelekê baş e ku heke Iraq mîn dewleteka muwehed. Heke Iraq nemîd muwehed na wela Kurd bine dewlet çêtir e bo Kurda. Çingî her ro em ê nexweşiya dibînê li gel vane tu ê dibînê çawa ye li gel ev nîzam e. Ev nîzamê di Bexda hema nîzamekê qewmî bit a nîzamekê îslamiyê şîî bit ferq û cudayê nîne her êk e. Wextê rêkê dibînit mafê Kurda tavede pişt xwe wextê rêka xwe dibînit. Ev ê qewmî berê wextê zeîf bûn da beyana li gel Kurda tewqî ken. Sala 66ê, sala 63, 64ê, 70. Bes wextê qewît bûn mafê Kurda tavne pişt xwe tavêtin. Negot pa eve miletekê serekî Iraqê ye da em mafê to bideynê da çî arîşe çênebin û da Iraq bi rêve biçe Yani em pirsgirêk ne sîstemî de pirsgirêk ne cêbicêkirina wî sîstemî de ji aliyê Bexdayê ve. Yani ya giring vê şerê hindê bête kirin sîstem bête cêbicêkirin. Gelek gelek belê ama ya berdewam e. Gelek spas Doktor Fersat Mer'î pisporê mêjoyê pawekê rasta xwe hîn ji Duhokê digel me de bûn. Spas bo Doktor.